Bînerên hêja ev agahiyên ku têkildarê rewşa êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û encamên wê yên li ser kantona Efrîn Şehbayê bû heta amadekirina nûçeyên me rewş bi vî awayî bû lê ev ne rewşa dawî ye rewşa dawî ye jî em ê hewl bidin niha ji nûçeganê xwe Ciwan Mustafa li Şehbayê bi me re amade ye werbigirin Ciwan dema te xweş be. Belê Serdar dem baş te û hemû temaşevanan. Belê ciwan ji xwe ji saetên siharê ve êrişeke berfireh hema em dikarin bêjin li ser gundewarên kantona Efrîn Şehbayê hene ji saetên siharê ve tu jî biriya agahiyên ku ji herêmê radigihînî em hewl didin bînerên xwe bikin xwedê agahî gelo rewşa li herêmê bi çi awayî ye. Hema tişta destpêkê ez dixwazim ji te pirs bikim ew e di van kêliyan de niha rewşa li herêmê bi çi awayî ye û piştre jî bi taybet têkildarî rewşa birîndaran jî em ê agahiyên ji te werbigirin. Belê Serdar, weke we aniye ziman jî li seranserî kantona Efrîn û Şehbayê ji saetên sibehê de dagirkeriya Tirk û çeteyên girêdayî wî êrîşên xwe yên bê serber li seranserî kantonê dane sepandin. Di encama wê de jî li seranserî kantonê em dikarin vê yekê bêjin Serdar ku ji navçeya Şera û Şêrewaya ku her du navçe girêdayî Efrîna dagirkirî ne, Gundên wê navçeyê ne. Li navçeya Şera gundê Malikiyê, Şewarqa tune. Bê navçeya Şera ji xwe girêdayî kantona Efrîna dagirkirî ye. Serdar dagirkeriya Tirk him bi balafirên bombebarkirî him jî bi tank û bi top êrişên xwe ser vê navçeyê pêk anî. Her wiha ne tenê di wir de Serdar li navçeya Şêrewa gundewarên Sixûnekê, Daristana Sixûnekê û Aqîbê û gundê Dêrdimal êrişî ser wan kir. Her wiha li wan gundan jî bi êrişên bi tank û topên xwe û bi balafirên bombebarkirî êrişê ser van gundan pêk anî. Lê ne tenê di wir de jî li seranserî kantona Efrîn û Şehba weke mehaniyê ziman jî li Şehbayê li navçeyên girêdayî Şehbayê herî zêde yanî îro dagirkeriya Tirk û çeteyên girêdayî wî li navçeya Tirifetê gundewarên girêdayî navçeya Tirifetê ku gundê Mineq, Eyn Deqnê, Bêlûniyê, Şêx Îs û derdora navçeya Tirifetê êrişên xwe pêk anîn. Serdar jî saetên sibehê de ev êriş nehatine sekinandin. Serdar yanê heya niha jî di dema beşdarbûna me ya zindî em dubare van agahiyan radigihînin ku tevgera balafirên kesê yên dagirkeriya Tirk di seranserî vê heftê de zêdetir bûne ku gelek caran Serdar li navçeya Şera, Şêrewa û navçeya Tirifetê herî zêde balafir Rê Boba Bakirî êrişên xwe pêk anî û gelek caran jî ev balafir yanî hatine rûxandin. Lê gelek caran jî ew balafir li cihê ku sivîl dimînin êrişên xwe pêk anîne. Di encama van êrişan de serdar êrişên bê serûber de li gundê Tinebê yê girêdayî navçeya Şera sê kes birîndar bûn. Du ji wan zarok in yek yek jin e di encama van êrişan de. Yanî bi taybet li ser vê êrişa ku li gundê Tinebê pêk hatiye Serdar em dişopînin yanî em rewşa li kantonê jî dişopînin û rewşa çeteyên dagirkeriya Tirk ser malperên resmî ên ku girêdayî van çeteyan e, girêdayî çeteyên dagirkeriya Tirk e ragihandin ku bi navê ku em bêjin du tîmên hevkar yanî quwet muştereke bi zimanê erebî jê re dibêjin ku di dema wê de ev mala sivîl ku li gundê Tinebê hatiye ragihandin ku ser malperên xwe yê civakî ku me hêzên Kurdî li wir kirine armanca xwe me bi rêyên fûzên xwe bi rêyên dirûnên xwe me hêzên Kurdî kirine armanca yanî êrişên xwe lê rastiya vê yekê derket ku serdar li gundê Tinebê ji ber êrişên wan ê ku çeteyên dagirkeriya Tirk dibêjin em hêzên leşkerî dikin hedef du zarok û jinekê di mala xwe de birîndar bûn serdar û we dîmenê xwe de jî parve kir ku Çawa dît ev mala ku ev sivîl tê de dimînin mala xelkên sivîl e, mala welatiyên sivîl e ku ne malekî ku hêzên eskerî tê de bimîne, hem xerabên zirarên madî û hem zirarên canî ku di encama wê de yanê birîndarî çêbû, yanê rewşa wan her sê kesên birîndar ên ku li gundê Tinebê birîndar bûne serdar rewşa wan niha baş e, birîna wan zêde ne giran e. Lê piştî wê jî serdar weke me anî ziman jî li gundê Dêrcimal, gundê Dêrcimal jî hem hema welatî û hem jî koçberên Efrînê lê dimîne ji destpêka koçberiya xelkên Efrînê li vê gundî lê dimînin lê cardî jî cihê ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê topbaran kirine serdar bi rastî cihê sivîlan e, cihê ku xelk rojane rojane kar xebatê xwe lê dike û di hefteyê de yanî li wir bazar çêdibe. Belê Ciwan ez Ciwan Ciwan tu hinekê bi hina xwe bide ez dixwazim hinek pirsên din jî bi taybetî têkildarî mijarê bikim. Niha ev gundên ku hatine topbarankirin gundên ku piraniya wan em bijîn hem koçberên Efrînê tê de ne û ji xelkê herêmê bi xwe Di van gundan de ne ji xwe tenha jî ev agahî bi bînerên me re parve kir ku çawa ew jin û zarokên ku birîndar bûyî çeteyên dewleta Tirkiyê vê wekê weke şervanan didin nîşandan. Lê tişta ku ez dixwazim ji te pirs bikim ew e niha di nava demên dawiyê de her êriş li ser kantona Efrîn Şehbayê pêk dihatin lê ya ku tê xuyakirin ev êrişa ku îro ji saetên siharê ve dest pê kirî ne êrişeke ji rêzê ye êrişeke berfireh û êrişeke bi plankirî ye ne wisa? Belê Serdar yanê êrişên dagirkeriya Tirk ne weke em bêjin. Ku car cara êrîş nehate her dewam dikin serdar her êrîş li seranserî kantonê dewam in lê ema îro di van saetên sibehê de êrîşên dagirkeriya Tirk bi plankirî û dijwartir him bi tank bi top û êrîşên bê serûber û him jî bi dronên bombebarkirî êrîş li seranserî kantonê hate yanê destpêkirin serdar yanê ji navçeya Şêrawa de bigire û heyanî navçeyên Şehba, Tirrifetê ji aliyê Fafînê navçeya Fafînê de bigire. Dagirkeriya Tirk û çeteyên wê êrîşên xwe li seranserî kantonê pêk anîn û bi armanca derxistina gelê yanê Serdar ez dikarim vê yekê jî bînim ku niha beriya beşdarbûnê bibim di oxirkirina merasîma oxirkirina şehîdê sivîl ê ku Xalid Mihemed yê ji navçeya Bilbilê ku ew jî di encama êrîşa balafirê bombebarankirî welatiyeke sivîl li navçeyê Şêrawa dima yanê Di encama êrişên balafira bombarakirî de şehîd bû ku îro beriya wê bi saetekê niha gelê Efrînê li hember wê yekê ew şehîd spartin axê Serdar ku şehîdika ku navçeya Xofînê dikeve Serdar. Belê Ciwan herî dawiyê jî ez dixwazim vê yekê ji te pirs bikim niha me got gundên ku êrişê wan tên kirin gundên ku ji sivîlan tejî ne ji xwe di encama vê yekê de jî herî dawî di encama êrişa ku li ser gund pêk hatî de jinek û du zarok birîndar bûbûn. Niha rewşa li van gundan bi çawa ye bi taybet piştî ku ev êrişên bi vê awayî dijwar li ser herêmê pêk tên û li aliyeke din gund û bajarî ku herî zêde ev êrîş li ser pêk hatiye tu careke din navê wan bi bînerên me re parve bikî. Belê Serdar yanê dagirkeriya Tirk zêdetir yanî ji saetên sibehê de û heya kêliya ku niha ez beşdarî di tindî dim tevgera balafirên keşfê yên girêdayî dagirkeriya Tirk li ser navçeya Tirifetê berdewam e û navçeya Şera û Şêrewa jî Serdar yanê gundên ku zêdetir yanê em bêjin êrîşên bê serûber îro ji dest saetên sibehê de û heya niha yanê hatine ji seranserî navçeyê ji navçeya Şera de li navçeya Şera gundê Malikiyê Şewerqa Tinebê ye. Navçeya Şêrawa gundê Sixûnekê, daristana Sixûnekê, Aqîbê û gundê Dêrcimêle. Li Şehbayê navçe yanê kantona Şehbayê gundên girêdayî Şehbayê û bêtir yanê gundên girêdayî navçeya Tirifetê Serdar, Minixê, Eyndeqnê, Bêlûniyê, Şêx Îs û derdora navçeya Tirifetê ku di encama wê de jî Serdar beriya vê di saetên beriya vê bi çend saetan yanê di encama careke din êrîşa balafireke bombebarakirî sê hemwelatiyên ku li gundê Şêx Îs yê girêdayî navçeya Tirifetê ne Karkerên ku kar xebatê xwe nav zeviyên xwe dikin her sê welatî jî birîndar bûn. Serdar û ji xwe te jî destpêka gotinên xwe de got jî ku welatiyê ku ji gundê Kefar Nasihê ye yê girêdayî Şehbayê bi xwe li gundê Dêrcimêlê rûniştiye di encama êrîşa dagirkeriya Tirk de yanê şehîd bûn. Serdar yanê ew welatî bi xwe jî bi temenê xwe ciwanê bi temenê 30 salî ye Serdar yanê Keseke welatiyeke ji pêkhateya Ereb e, jiyana xwe berdewam dike, dagirkeriya Tirk kir hedefa xwe. Yanî ez dixwazim vê yekê jî bînim ziman Serdar. Her wiha welatiyê ku bi navê Xalid Mihemed ku duh ew jî ji ber êrîşê yanê cihê me dema em çûn merasîmê me şopand, zarokê wî ev nebû heyveke ku zarokek wî bi dinyayê ketiye yanê Em bêjin dagirkeriya Tirk ji destpêka xelkên Efrînê koçber bûne, sivîlan dike armanca xwe. Ji destpêka sala 2018 de dîroka dagirkeriya Tirk tenê li seranserî Kantona Efrîn û Şehba tijî komkujî ye, tijî hedefgirtina sivîlan e. Her û her van sivîlan dike hedefa xwe. Ji navçeya Şêrawa de bigire û heyanî bi Şehbayê ji navçeya Kofînê bigire, seranserî van navçeyan dagirkeriya Tirk û çeteyên girêdayî wî serdar komkujiya pêk tînin, sivîlan hedef digirin, dixwazin van sivîlan, van Ber Efrînê van welatiyên reseniyên Şehbayê li hemberî planên va dagirkerî serê xwe deynin û gavê şûnda bavêjin dixwazin kantona Efrîn û Şehba ji van koçberan vala be û planên xwe yî dagirkeriyê pêk bînin ser. Belê. Belê. Ciwan Mistefa Nûçeganê me ji Şehbayê têkildarê rewşa dawî ya ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên xwe yên li ser kantona Efrîn Şehbayê bi bînerên me re parve kir. Ciwan ji bo beşdarbûn û dayîna agihan jî gelek gelek spasiya te dikin.